Yekem barkirina alîkariyên leşkerî ji Amerîka gihaşt Ukraynayê piştî ku karbidestên Washington û Moskow roja Înê li hev kirin ku kar bikin da ku alozî kêm bikin li ser fikarên êrîşa Rûsyayê li Komara Sovyeta berê. Balyozxaneya Amerîkî li Kiev dibêje ku di şandinê de zêdetirî 90,000 kîlo alîkarî mîna çek û cebilxane hene. Ev hemû di demekê de tê ku îstixbarata Brîtanî hişyarî dide planên Rûsî ji bo danîna serokekî alîgirê Rûsyayê li Ukraynayê ku Moskow ev yek red dike. We've given Russia two paths. There's a path of diplomacy and dialogue. Me du rê dane ber Rûsyayê. Rêya diplomasî û ya diyalogê heye, ya ku ez bi wezîrê derve Sergey Lavrov hefteya borî li Cenevreyê hatin ba hev ku em niha çend hefteyê ava dikin. Lê di heman demê de rêya jinûvekirina êrişa wê û encamên wê yên herî mezin hene. Û ne tenê em wê dibêjin. G7 aboriyên demokratîk û pêşengên cîhanê di derbarê wê de zelal bû. Yekîtiya Ewropa di wê yekê de zelal bû. NATO ev yeke eşkere got. Li gel zêdebûna aloziyên bi Rojava re, Wezareta Berevaniyê Rûsyayê roja Şemiyê ev dîmen weşandin ku gemiyên şer yên Rûsî, Îranî û Çînê di ceribandinên leşkeriyên hevbeş de li Kendava Omanê nîşan didin û soza berdewamiya wê dikin. Di heman demî de qanûndanerên Amerîkî difikirin ku çawa ev alozî kêm bikin. Ez bêjim ku divê em qanûneka bi piştgiriya her du partiye bipejirînin û derbas bikin. Ya ku biryar û îradeya me nîşan dide û hin cezayan niha bi cih bîne. Lê cezayên herî xurt, cureyên cezayên ku me bi kar anîn da ku Îranê bînin ser masê. Tişteke ku divê em wekî rêgiriyê bigirin da ku nehêlin Putin gava dawîn ya dagirkirina Ukraynayê pawêje. Balafirên şer yên Rûsî ku li vir di vîdeoyek ku roja Şemiyê ji hêla Wezareta Parastinê ya Rûsyayê ve hatî weşandin de têne dîtin, dest bi firinên xwe kirin ber bi cîranê Ukraynayê Belarûs, cihê ku karbidestên Belarûsî dibêjin ku ev mazûwaniya ceribandina amadebûna şer dikin. Heya niha bi vê rêvebiriyê re me polîtîkaya razîbûnê dît û bêguman ew ê Serok Putin û Rûsyayê ji dagirkirina Ukraynayê ranewestîne. Ji ber vê yekê bila em pê ewle bin ku em niha bi cezayên hişk zorê bidin û piştrast bikin ku em nîşan didin Putin ku em kar dikin. Heya niha mijarê sereke di danûstandinên di navbera Rojava û Rûsyayê de israra Kremlinê ye ku Ukrayna tu carê nekeve NATOyê ku ji bo Amerîka ev ne mijarekî niqaşê ye.